Çar meh in li ser rêzgarkirina bajarê Kobanî ji destê çekdarên rêxistina DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Kurdî ve derbas dibe, bê ku jiyana asane vegere vî bajarî. Lê tevî wê yekê jî heta niha nêzîkî 75,000 kes vegeriyane ser cih û warên xwe û hîn bi hezaran kes jî li Bakurê Kurdistanê dimînin. Di vê derbarê de Waliyê Rihayê Îzzeddîn Kuçuk da xuyakirin ku penaberên ku bi qasî heşt mehan beriya niha ji ber êrîşa çekdarên DAIŞ ya radîkal li ser bajarê Kobanî koçberî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûbûn, 75,000 ji wan vegeriyane Kobanî. Êrîşa çekdarên DAIŞ bû ser herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê roja 15 Eylûna 2014an dest pê kiribû û roja 26 Çileya Borî jî pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên Kurd û çend grûpên ser bi Artêşa Azada Sûriye ve û bi piştgiriya balafirên hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê karîn wî bajarî bi temamî rêzgar bikin ku niha jî piraniya gundewarên herêmê jî hatine rêzgarkirin. Kuçuk her wiha bi bîr xist ku bi qasî 200,000 Kobanî ji ber şer koçberî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûbûn lê li şûn wan bajarekî rûxandî maye û li gundan jî tu tişt tune ne û niha ew der ji bo jiyanê neguncaw e. Û pêwîstiya wî bajarî bi alîkarî û piştgiriyeke mezin heye heta ku jiyan tê de berdewam bike. Piştî ku rêxistina terorî ji herêma Kobanî vekişiya, 75,000 kes vegeriyane Kobanî. Lê belê piraniya van koçberan neçar dibin ku dîsa werin Tirkiyeyê bi sedema nebûna xizmetguzariyan li wî bajarî wêrankirî û seredana desthilatdarên deriyên sînorî yên hevbeş li gel Sûriye kirine. Her wiha çalakvanên Kobanî jî dibêjin ku gelek ji wan kesan dixwazin vegerin ji ber ku hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve wan bi neçarî dibin eniyên şer, her wiha ji aliyekî din ve jî hinek ji wan ji mayînên ku ji aliyê rêxistina DAIŞ ve li nav gundewarên bajêr de hatine çandin ditirsin ku bi sedema wan mayînan heta niha bêhtir ji 45 kesan jiyana xwe ji dest dane û bi dehan kes jî birîndar bûne û tevî rizgarkirina gundên Kobanî hîne şer car bi car li gundewarên bajêr dimîne û pirsgirêka herî dubare avakirina Kobanî ye û guhartina hindek taxên bajêr bû mûzexaneyê jî dibe sedem li ber hatina penaberên Kobanî bû ser cih û warên xwe.